Tiştê hîn bînin ber çav li vêrê, ev helbet tenê bo nimayîşkirinê ne, ev ê tenê ne bo firotinê ne, ez parastina wa dikim. Her helbet ne bes ev ê li vêrê bi tenê, heke hindî şiyanê min de hebîtin û hindî parçeka bi dest min kevîtin, ez delîvel zanim ez evê parça henê bi dest xwe ve digirim, ez ji dest xwe nakim. Pitiriya van parça hemî ew in ev ê heku dibêjin wek firsekê ye. Heke bihêtin tu bigirî, tu ji dest xwe nekey, çêbîtin heke te ji destê xwe kir ev e bo te dubare nebît ev ev delîva henê. Gelek ya muhîm e helbet. Evan parça made heyn Mêjûa ku kevin ya hey pitriya wa xudan mêjû ne parçê divê rê ve bes hindekê tên mêjûa wa bo 100 sala 150 sala 200 sala zivrîtin hindek parçe miyê tên 250 sal in vêca helbet ev ê tenê cûre bi cûr in. Belê min gelek gelek parçeyê heyn ew parçê divê rê de pitrî 1500 parçê kevnar in evê rê de. Ev parçê tenê jî heku em bêjîn kevnariyeka dirust ya li dev hey û ser şêwazekê heta vî serdemî mayne çendîn sal ser da derbas bîne kualîtiya wa ya cane ne xirab bîne ne şikestîne yanî parastin ya pê hatiye kirinê. Xelk gelek tê te vêrê tên bi xwe tesîra digirin keyfa wa pê têtin. Gelek cara gelek kes bes têne vêrê bibînin. Çendîn kes têne vêrê dibêjin heke delîve hebîtin em bes li nav bigerîn bi xwe wê nekeyn. Kelek kes têne def min heke saetekê û duwa û sêya jî bimîne li def min ebed bêzar nabin. Dibêjin heke em têne vêrê ve bêhna me fireh dibîtin em tiştekê nî dibînin gelek bi dilê wa ye.